Mêr e yan jin e? Nîşan. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e, Leyla min e. Leyla min e, Leyla welêt. Wê dil li min kir ar û pêt. Mizgîn li kurd roja me têt. Dijmin ji tirsan maye şêt. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e, Leyla min e. Yar. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla weke pileng şêr e nav kur. Kur di navbera Ereba û Îranê xweş bû, ziyara Sadat çû. Digot ez ê sînorê Îranê li pêş we bigirim û ez ê nîvê Şat el Ereb bidim wan û fi'len wilo. Teqedumiyê. Leyla jina yekemîn îdam bûye bi tometek bi tawanbariyek siyasî. Endama Partiya Demokratî Kurdistan bû. Dema ev partî qedexe bû di hikûma Bexdê de vê jina çalakvan karekî zor kir. Karekî ê dora xwe bi qediya miletê xwe hesand û bi îdama wê jî û dema ku hikûma Bexdê ew îdam kir, kêmanîk mezin ket tarîxa Bexdê giştikî de çawa hiqûqê merovayê hûqasî winda bû bi îdama Leyla. Em herdem di vê û demê de mê Leyla di bîra xwe dibînin û em ê li ser rêça wê bimeşin û em rehmê ji canê wê re dixwazin. Wek îro rojekî pir hêja ye ser miletê Kurd, em Leyla Qasim di bîra xwe tînin. Em bi hêvî ne keçê me Kurda giş dersa û ibreta ji Leyla bigirin û Leyla pir hêja ye ji ber ku em dijminê xwe pir pir wextê em vê rojê derbas dikin ser me derbas dibe û em tînin bîra xwe Leyla nemiriye bi hezara bi navê Leyla hatine gotin.